Odeya pîşesazî û bazirganiya Amedê bi hevkariya Oktomediayê ji bo mirovên astengber perwerdehiya bikaranîna kameraya dronê dan. 20 astengber ku dixwazin fêrî girtina dîmenan ji hewayê bibin, 4 rojan hatin perwerdekirin. Hêjayî gotineye ku ji bo perwerdehiya bikaranîna kameraya dronê 400 kesî serî lêdaye lê ji ber şertên pandemiyê tenê derfet hebûye ku 20 xwendekar dewam bikin. Bugün alacağımız bu drone eğitimiyle Serokê Odeya Pîşesazî û Bazirganiyê ya Amedê Mehmet Kaya dazanî ku ew armanc dikin ku bi xêra vê perwerdehiyê astengber dikaribin di warê medyayê de bibin xwediyê karek. Perwerdehî ji beşên teorîk û pratîk pêk hate. Piştî 4 rojan şagirt dronan firandin û dîmenan girtin. Rast yani li civakê dema ku mirov dinêre kesên ku ber asteng di jiyanê de zehmetê dikişîne. Ev çi dihêla karda, dihêla meşê da, dihêla axaftinê da, dihêla go bihîstinê da van zehmetiyan dikişînin. Dibe ku mesela bi van projeyan em jî bibin xwedî karekî ji xwe em di karekî dabûn ew kar me derxistin lê bi van projeyan em dixwazin dîsa em têkevin karekî jiyana xwe bi wê karê berdewam bikin. Valla sê çar me berêzî ez xebatkarê beledî bû ji me re gotin ew ê engelî be 15 sal xebata wî sîgorta wî çêbe gerem wî derdixin hûn dixwazin ya herin emeklî bin ya jî xwe re herin karkî dinê bibînin ji bo em bêkarman û îş elektronîkî ne ji min zî dûr nine ji bo wî misah kir ez hatim me qeyda xwe çêkir belki em ji xwe îşkî dinê bibînin. Mamosteyê bikaranîna kameraya dronê Kerem Çelik e û dibêje kameraya normal dibe ku zehmet be lê drone kamera astengiyan li pêş astengberan radike. Ev drone hatta 2 kilometre jor 10 kilometre jor peş vediçe. Misal tu günde xoyi tu nikar biçin nav baxçe xwe razê xwe. Tu drone karı bişîn tu vadara mezebik. Tu mesela tu nikar bir ser çemekî biçi ama drone karı ser çemekî biçi. Vek çavekî jivara içevi. Yani ber astenga wan rakine usat fikrine. Xecican Farqîn, Deng Amerika, Amed.